Pişkade. Zelamek li Kayseriyê hebû, navê wî Kornîlyos bû. Ser leşkerekî hêza Îtalya bû. Ew Kornîlyo ew Kayserî ew pîçekî bakur ji Urşelîmê bû li vêrê li ser Deryaya Spî, Kayserî. Zelamek li Kayseriyê hebû navê wî Kornîlyos bû, ser leşkerekî hêza Îtalya bû. Ew hemî binemala wî ji Xwedê tirs û Xwedê perês bûn, gelek xêr li gel xelkê cihî dikirin û her dem nivêj bo Xwedê dikirin. Rojekî li nêzîkî demjimerseyê piştî nîvro di bînînekê de bi aşkirayê dît firîşteyî firîşteyekî Xwedê hate nik û gotê, Kornîlyos! Wî bi tirs berê xwe da firîşteyî û got, Belê ez benê. Îna firîşteyî bersiva wî da, Nivêj û xêrên te wek bîra werî bilind bûne berember Xwedê û vê gavê hindek zelaman bine here Yafa û gazê Şemûnê navdar bi Petrûs bike. Ew mêvana li nik Şemûnê kevilvan, ew ê mala wî li nik deryayê. Demê ew firîşteyê li gel diaxift çûyî, Kornîlyosê gazî kire du xizmetkarên xwe û serbazekî ji Xwedê tirs yê her dem di gel da. Ewî hemî tiştên çêbûyîn gotina wan û hinartine Yafa. Li roja paştir li demjimer duwazdehî nîvro demê her sê zilam bi rêkê ve û nêzîkî bajarê Yafa dibûn, Petrûs çû ser bonê da nivêjê biket. Îna gelek birsî bû û viya tiştekî bixwit û demê xwarin bo dihata amadekirin bê hiş bû. Dît esmanê vekiriye û tiştekî wekû çar çeveke mezin ya dadidet. Ji her çar kujiyan ve ya girtiye û ya şor dibîte ser erdî û hemî corên giyanawerên çar pê û xuşûkên ser erdî û balindeyên esmanî têda bûn. Îna dengekî gotê, Petrûs! Rabe, vekuje û bixwe. Lê Petrûsî bersiv da, Haşa Xudan! Min çi caran tiştên heram û herimî nexwarîne. Îna dengî careka dî gotê, Ew tiştê Xwedê paqij kirî nebêje yê heram e. Evca ev çende sê bare bû û ew tiştî wekû çar çevê vegiriyava esmanî. Demê hizrên Petrûsî aloz bûyîn, ka ramana wê bînîne dîtî çi ye? Her di wî demê de ew zilamên ji ji layê Kornîlyosê ve hatîne hinartin, ew bi pisyarên bi mala Şemûnî keft bûn û li ber derî di rawestiyayê bûn û pisyar kir, Erê Şemûnê navdar bi Petrûs li vêr ye? Di wî demî de hêşta Petrûsî hizir di ramana wê bi bînê de dikir, îna Giyonê gotê, Sê zilam yê daxwaza te dikin ev ca rabe û here xwarê û li gel wan here û xwe du dil neke, çunku min ewên hinartîn. Petrûs çû xwarê û gota wan zelaman, Ez im ew ê hûn lê digerin. Hîn bo çi hatîne? Îna wan got, Kornîlyosê serleşkerê sedan mirovekî rastdar û ji Xwedê tirse û nav û dengekî baş di nav hemî miletê cihîyan de heye û wî ferman ji firîşteyekî pîroz wergirtiye ku te gazî bikete mala xwe da guhê xwe bidetê ka te çi axiftin hene. Evca Petrûsî ew daxwaz kirine malê û mêvan kirin. Li roja paştir Petrûs rabû û li gel wan çû û hindek kes ji birayan ku xelkê Yafayê bûn li gel çûn. Li roja paştir gehiştine Qayseriyê û Kornîlyos li çava rêya wan bû û ewê mirov û hevalên xwe yên nêzîk daxwaz kiribûn. Demê Petrûs bi jor keftî, Kornîlyosê xwe çeman der be ber peyên wî û sûcde bo bir. Îna Petrûsî rakire ve û gotî, Rabe! Ez jî mirov im. Paşî Petrûs bi jor keft û ew li gel diaxift û dît gelek mirovên xir vebûyîn. Gote wan, Hîn dizanin ku bo mirovekî cihî heram e, têk heliye li gel biyaniyekî biket yan jî seradana wî biket. Lê Xwedê yê nîşa min dayê ku ez Derbareyî mirovekî nebêjim ew yê heram e yan yê herimî ye. Lewma bey nerazîbûn ez li dîf daxwaza hewa yê hatîm. Ev ca ez dişêm pirsiyar bikim bûçî hewa ez daxwaz kirim? Kornîlyosî bersiv da, Ji berê çar rojan wekû vî demî li demjimerseyî ez li mala xwe bûm û min di nivêj dikir. Ji nişkekê ve zelamekî cilik teysî li beremberê min rawestiya û gota min, Kornîlyos, Xwedê guh li nivêja te bû û xêrên te li bîra wî ne, ev ca Hindek zelaman bihinêre Yafa û gazî Şemûnî bike, ew ê dibêjinê Petrûs. Ewa li mala Şemûnî kevilvan li nik deryayê mêvan e. Ev ca di cih de min hinarte bi dîftera û te baş kir tu hatî û em hemî nûke li beramber Xwedê di amadeyî ne da meh guh li hemî fermanan bibît yên Xwedê Xwedanî li te kirîn. Îna Petrûsî dest bi axiftinê kir û got, Bi rastî ez têgehiştim ku Xwedê layên giriya kesê nakit. Lê di nav her miletekî de yê ji Xwedê tirs bît û rastdariyê biket, ew li nik Xwedê yê qebil kiriye. Hîn peyama wî dizanin, ew e bo miletê Îsraîlê hinartî. Ew mizgînî dane aştiyê dewlet serî Îsayê Mesîh ew ê ku Xudanê hemiyan e. Her wesa hîn wî tiştî dizanin ew ê li seranserî Yehûdiyayê rîdayê. Piştî wê tafîrkirina Yûhenayê bangewaz bo kirî li Celîlê dest pê kir, ka çawa Xwedê Îsayê Nasîreyê bi giyanê pîroz û bi hêzê zeyt kir. Evca ew ji cihekî diçû cihekî û çakî dikirin û hemî ewên Îblîsî ê xistine bo hêza xwe sax kirin, sax dikirin, çunku Xwedê digel wî de bû. Em şahidîn li ser hemî tiştên wî li devere Cuhiyan û Orşelîmê kirîn, ewan Îsa bi darekî ve helawîst û kuşt. Lê Xwedê ew li roja seyê rakire ve û rê da ku diyar bibît. Ne bo hemî xelkî, lê bi tenê bo wan şahidên berê hingî ji layê Xwedê ve hatîne hilbijartin. Anku bo me ewên piştî rabûna wî ji nav miriyan li gel wî xwarî û vexwarî, wî ferman li me kir em xelkî ahgedar bikeyn û şahidey bideyn ku ev e ewê ew e yê Xwedê wekû dadwer bo miriyan û zîndiyan destnîşan kirî. Hemî pêxember şahidey bo diden ku her kesî bawrî bi wî bînît dê lêborîne gunehan bi navê wî wergirît. Demê hişta Petrûs diaxift, giyanê pîroz bi ser wan hemiyan de hat, ewên ew axiftin dibihîst. Îna Bawerdarên sunetkirî yên li gel Petrûsî hatîn heybetî bûn, çunku diyariya giyanê pîroz bi ser miletan jî da hat. Çunku guh li wan bû yê bi zimanên dî diaxivin û pesna Xwedê dikin. Ev ca Petrûsî got, Aya êk dişêt avê qedexe biket? Da evên wekû me giyanê pîroz wergirtî nehêne tafîrkirin? Îna ferman da ku ew bi navê Îsayê Mesîh bi hêne tafîr kirin. Paşî daxwaz ji Petrûsê kir ku çend rojekî rojekan li nik wan bimînît.